Belê li paytextê Tirkiye Enqerê duh bûyerek rû dabû. Bi şev polîsên trafîkê teqe li sê zarokên Kurd kiribû. Maveke tîma Rûdawê dîvçûn li ser vê meselê kir û em geştine vê malbata Kurd ku bûyer li taxa Huseyîn Gazî ya Enqere rûdaye. Li gorî agahiyên ku me bi dest xistine sê zarokên ku ruxseta van ya ajotina seyarê nebûye, seyareya bavê xwe hilgirtine û xwestine li nav mehelê bi seyare bigerin dûre polîsa dibînin û ditirsin û direvin. Polîs rasterast teqe li seyareyê dike. Dûrê jî zarok digihene ber derê mala xwe, li vê derê polîs wan digirin û bi gotina wan û li gorî dem û çavê wan jî diyar e ku polîsan îşkence li van kiriye, hatine lêdan. Muhammed ji wan her sê zarokan yê ji hemiya mezintir e ku ji hemiya zêdetir jî hatiye êşandin, weke diyar ser û çavên wî di encama lêdana polîsan de bi vî rengî ye. Ez ê ji wî bipirsim, ez ê ji Mihemed bipirsim. Muhammed geçmiş olsun. Derbas bibê Mihemed, gelek spas dikim. Tu ê ji me re rewşê bibêjî bûyer di serî ve çawa dibû? Destpêkê em hinekî tirsiyan, me got em ji bûyerê birevin. Dema ku em direviyan ew jî pey me ketin. Dema ku ew pey me ketin Bi motosiklêtek jî pey me ket. Dema ku ewî nekarî bê ew ket rabû ser piya û pey min sîleh avêt, du sê gule avêtin min. Yek li ber guhê min re derbas bû yek ji guleyan. Dema ku min erebe tavişt em gihiştin ber malê bavê min û şeş xwişk birayê min ê şeş salî û birayê min ê dîtir li me hemûyan dan. Nêzî 15 kesan li me dan û kelepçe destê min kelepçe kirin û li me dan. Li hemû bedena min cihê lêdanê heye. Di dema desteserkirinê de hûn hûn desteser kirin hûn birin emniyetê? Belê ez desteser kirim, birim navenda ewlekariyê. Piştre ambulans hatin ji ber hemû bedena min di nav xwînê de mabû. Ambulans piştî sê saeta hat. Ne bi rêya we jî hat, bi rêya parêzerê min ambulans jî hat. Li cihên te yên dijî cihê ku li te dane xuya heye, dikarî nîşanî me bikî? Belê bila Muhammed cihên ku ji aliyê polîsan ve di bedenê wî de, di laşê wî de hatine. Yekî ji wira ye. Yekî ji wira ye. Ew ew şûnê çi ne Muhammed? Bi çi bi çi lê xistine li wê dera? Wira kere wira jî yurmuk falan attılar. Job, silah, tahta ne buldularsa. Çi bi dest wa ket, job, çek, çi hebû li min da. Çawa çima wisa nêzîka te bûn? Tiştek negotin ji te re. Konuşmaya fırsatım Derfet nedan min ku ez baxivim ji xwe hemû bi carek de êrîşî min kirin. Min got ez birevim min nekarî ez ji dest wa jî birevim. Ji ber ew qerebalix bûn gelek li min da destê min ters girê dan. Tiştê ku min nekiribû jî ew qas li min dan. Ev polîsên trafîkê bûn yan jî Yunus polîs hebûn yek jî wekû berpirs hebûn tê de. Derbas wî bê. Elî tu were pêş ez hinekî ji te jî bipirsim. Tu jî li wir bû we çi jiyan kir tu jî ji me re hinekî behs bike. Çi çêbû we çi hest kir. Em jî di heman demê de em jî wir de hatin pay me ketin em jî reviyan em hatin eynî cihî. Polîsa destpêkê matosikilêfa piştre hesinek avêtin li camê otomobîlê ket û ew şûşana hatin ser dem û çavên min. Em hatin ber derî li ber me sekinîn 15 20 kes êrîşî me kirin û destê min çep girêdan lê piştre ji ber ku ez biçûk bim kelepça min vekirin lê em girtin. Min jî ew bipirsawa çi li pişta min parsûyê min ê piştê êşiyaye. Destpêkê li otomobîla we bi tiştekî hişk li otomobîla de piştre belê belê wisa belê teremeyek li otomobîla me kirin. Piştre gula avêtin hewa jî. Neavêtin camê gule gule dikarin bavêjin tekel jî guleyan lê yekser avêtin cuma cama me yanî hema li ber me re derbas bû. Wêneyekî Mihemed heye. Dema ku piştî bûyerê di nava seyareya asayîşê de ye bi vî rengî weke diyar demûçavên wî hemû bûne xûn di encama vê êrişê de her wiha dîsa di vîdeoyê de hatine girtin hatiye rîkordkirin ku li ser cama seyarê şûna gulê polîsan diyar e û her wiha aloziya li vê derê jî dîsa bi vî rengî hatiye kişandin bi rêya kameraya telefonê. Bi vî rengî bi bûyera li Huseyîn Gaziyê hatiye encamdan. Malbat wê çi bike? Malbat wê niha li serî dadgehê bide bêgoma lê beriya wê jî wê seredana komeleyên mafê mirovan bikin. Ji hiqûqnasan bi taybetî komeleyên mafê mirovan alîkariyê dixwazin ku alîkariya vê malbatê bête kirin ji ber ku sê zarokên wan weke diyar bi vî rengî hatine îşkencedan, hatine lêdan û her wiha teqe li seyareyan wan hatiye kirin ku bi gotina van dibêje ji ber ku ruxseta ajotina seyarê nebûye ji ber wê çendê ew rastî vê miameleyê hatine, teqe li seyareyan van hatiye kirin û malbat hatiye îşkencedan yanê zarok jî bavê van jî rastî te'da û zordariya hêzên asayîşê hatiye ji ber wê çendê jî ev ê rojên pêşiya me li Dadgeha Enqere gilînameyeke tomar bikin lê beriya wê jî weke me got dê seredana komelên mafê mirovan bikin û li alîkariyê ji wan bixwazin.